Êvar baş bînerên hêja û xoştivî bînerên Badînan sad bînerên Êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîng eşnefî ku du ji bo pêşkêşkirina bername Êvara Badînan. Bîneran wek ku hûn nizanin ku Êvara Badînan li rojan ên tête pêşkêşkirin. Mirad wî mêvan dariye kesanekî yan çend kesana bo yekî li vêrî giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoya ya dayê bi rojê ve ya girêdayê bê bizanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmeta heweyên hêja û xwedî ev rû kam rabûyne mêvandariya mamostayê zor hêja mamosta Samî Rêkanî mamosta zankoyê û çavdêrê siyasî. Babetê me yê ev rûke ane ya xwedî dê girêdayî bîtin bi hevrikiyên layenên derekî ve li ser Herêma Kurdistanê û rewşa nûke Herêma Kurdistanê taybet qonaxa ev rûke ku Herêma Kurdistanê tê de diborîtin ev e çi qonaxek şerê mîsil li bersîngî Erê şerê Mîsil dê di mifayê kê de bîtin? Erê piştî Mîsil dê rewşa Herêma Kurdistanê çi lê hêtin? Erê Mîsil dê bo kê bîtin? Herêm vê çarçoveyê xirekê de di van de û heta dîmayê piştgermiya kîjan layenî ye ku evroke dest li nava Herêma Kurdistanê heye yan jî em bêjîn dest li rêvebirina hindek karên wek û yên serbaziyên Herêma Kurdistanê heye. Ev pisyar ew çendîn pisyar diyên wekî van gel mamostayê berê sêne giftûgû kirin. Hînên hêja yên rêya wan ji me re bên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetê her pisyar ew hebîte dê gehîte mamosta û dê hête şovekirin. Mamosta destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara badîna. Zor zor spas. Mamosta em behsî rewş nûkeya Herêma Kurdistanê bikîn. Erê Herêma Kurdistanê Tu wekû mamostayekê zankoyê wekû çavdêrekê siyasî hînî evroke Herêma Kurdistanê li ber hindek gorankariya ye, tu hindek tiştên nû, hindek gorankariyên nû çi yên siyasî bin yan jî em bijîn ser gorapan Herêma Kurdistanê kevne ber dest? Tebî pêdivî em bizanin ku evrike li Herêma Kurdistanê bi taybet yani bûye cihê giringiya hemî qaziya Kurdî hemî bi taybet li Şerqel Awsat in. Fakterekî yê bihêz e bo lansragirinê bi taybet bi masayê duwelî û yê teqnî jî evrike hevrikî tu sal minteqê cûre û cûr her çend hindekî ji wan hindek xala dadgehine êk jî bes di qonaxekê de bes qonaxekê de dibînî careke dî hevdijî êk in. Manayê çi rêkgirtinek an jî stratejiyeke wazih nîne ne semê duwelî ne eqîde ku tu şêbî du terefî di aşkirana di rûnin sinûnê tu wat Mesela ev e canibê Rûs û cemaetê tu gel Îranê û heta ji ka çi layenê dî li gel de ev e hemî yanî danayne sabit in çi gorî nakevinê ev e layekî ve yê dijî ku tu bêjî Emrîka û Ewropa ev weke gel Tirkî pitir tebîî fakterê wê ye û her wesa gel mana layenê wekî Siûdiyê wekî Net Erebî Qeter bi cihekî û Siûdî bi cihekî ve em hemî zanîn vê gavê. Xîlafatê di nava bi xwe jî de heye. Eger em bînîn mesela gelek berê hende bike Siûdî û Tirkî rê pitir nêzîkî êk in. Ew ke em bînî ser astê îdeolojî jî pitir bera yanî mecal bi hindê daye ku ew rike xwe li li Siûdiyê ew rike gelek aşkira bû ku tewerê Îranî pitir pirawêz kir û pitir ew rike meselê sofîye ku dijî wê ew rike selefîyet il wehabîyet il Siûdî ew rike gelek milê bû ku lê pitir mecal dabûye ew sofîyet wê gotê çi cara ev tişte neçêbûye em gelek bin hisareke mezin de mayîn bes ku çinku sofîyet pitir esasîyat binyata dewla Osmanî hebûne û hevrikê gel layenê dîtirê wek sunne û şia taybet selef wehabîye gel hebûne hevrikê dikevin de. Em neşên ser vî mewzûê pitir ew dikin geleka dirêj e bes bi hûn dibêjin ka çawanê heta îdeolojî pir nêzîkbûna êkodûya hey xwe heta mesela karînana merasîmê di hecê û mesela têkhelîbûnê û pitir nêzîkbûna êkodû. Bes her di zivrê hendê ku di esas de ev hemî karînan e di siraê kîr de ev rike Tirkî Tirkî û Siûdiye û nêzîkbûna heta yanî mabeyna Siûdiyê û Qeter jî ku ew helîf in canibekê de wek Eroba û wek minteqa Xelîcî bes di esas de û hevrikî jî dijî ê duye heye meselê kontrolkirina iqtîsadî ku bite cihê pê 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 Emrîka berî hingiyê Brîtanya di esas de de Siûdiyê weke sîraeka diye çêbîtin ser meşrûê xazê şer ev weke Qeter Qeter diye pêş pêş û ew weke meselan sengê wê ew diya Îtîhad Ewropî de mesela Tirkî û Emrîka pîte pêkirin çunku wexit yê hindê ev weke ser xazê şer ev weke Mesela gazê gelek yani ya lawaz bû nabite Tiştekî nîtirê dikevîte di gora panê de. Ber vê çendê û her duka jî gelek yani belexidê Qetara vike pitir nêzîk. nêzîkî Tirkiye. Meşrû'ê mesela Îslam û Asayî tedî çanê Qeterê û Tirkî rêkevbûn û jî mesela berê dîtirê ku Siûdiye û Îmarat bûne hevrekî gel wekî be ku Îslam li Qeterê çe yanî li Misrê û duwelê dî hemî çend parekê zexm lê da û feşel îna. Her wesa dijî meşrû'ê Amerîkî jî bû. Ewropa jî ser wê rêkevbûn ku Fakterek bêtin yê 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 wesatî mabeyna tundrewiya Îslama Sinnî tundrew û muqabilî Şîa her duka projeyê we bi quwet hatine di sahê de ku piştî rûxandina rejîma Iraqê pitir qutbê Şîî kat di minteqê de careka dê rojê dixwe berê zivrîn teve Emrîka dîtin di vê haletî de pitir taybet jî wextê rêkeftin mabeyna Îranê û Rûsî çêbû ev hemî dî meselahê wê tê çin Siûdî guna de tê Wena ketin ew ew Îslam mu'tedil bê tetwîrê de me dît ka çanêt ew duwelê sahilî ku jêderê gazê û gazê meşrûekî Emrîkî, Ewropî, Tirkî, Qeterî bûye ku vên rêkeke li vê rê vekin ya rêkxistina gazê ku Tirkî re biçin bo Ewropa de bin givaştina kontrolkirina Rûsî ser minteqa Asya li Westa ya bizavê ket bo Şerq el Ewsat û li Sûriyê ya Bersîngê diwagirî ku ew rêk di wê re neçin çimku di wê re çîtin li beramberî vê kêfxweş yanî parê Siûdî Û ew ke bo me diyar bû ku helîfekî stratejiyê wa çawanî ev ke hat va roja de îtîfaqa ew qerara kongresî derketî ka çawanê ya uqûbet ketin helîfa ya serekî ev ke Emrîka zeîf ket ku êdî parey êdî neşit meşrûîyet wa pêş ketin hemî gava bin kontrola wê şol biketin helîfê wê ye dê parêzî bes ne wî wê egerê heta digihîtin dê ku mesalihêt Emrîkî û yê dî xirpê metirsiyê de ew ke uqûba Siûd ketin. Malê wê xirek tixînê tu da. Ev ke uquba dana ser ku her kesekê ev ê 11 september şiyêtin mafê xwe û dawa ew diyê xwe li Siûdiyê biketin û wê ji xizînê hemiyê dij be. Ev em meseleyê çi ye? Manê zeîf kirina wê ye. Êk hîfekê ser de çibû û ya uqubet ketin. Ya duwê jî ev ke pîtepêkirin bi gaziya zeîf bûyî. Gaz ya bûye fakterekê serekî. Ev ke Qeter bûyê muhîmtir e, Tirkî bûyê muhîmtir e. Belbê çendî ev e canibeke ke tu bîjî emqetî jî ev ke tu bînî Tirkî nêzîkî Rûsî bûy, bes Rûsî ew fakterê ku dê bi hêz êxî Tirkî, di esas de fakter ew e ku Rûsî jî pê bi hêz kevîtin. Me'nayê ew êk Salihê wê de heker êk ne. xale ye, êk xale ye, ew xala ya ku Tirkî bi hêz kevîtin, dê Rûsî pê kevîtin. Ewa ku Rûsî pê bi hêz kevît, Tirkî dikevît. Ev nêzîbûne ya wextî ye ku tu bêjî ya domdirêj ye dê şêtin berdewamiyê de lê çimku ser mesela xazî ye. Taqa Tirkî ev ke sengê xwe di li alemê berhindê ku rêgek e bo veguhastina gaza Şerq el Ewsat û Asya el Westa jî û mesela Rûsî jî ku hemî tuê re biçît bo Ewropa ye. Ev rûke eke bi kontrola Rûsî bîtin ew her helîfayê bîtin manayê di her bin wê kontrolê bît ya Rûsî emir tu dî îstratejiyayê bît manayê çi fayde naketin. Bes eke şêtin beramberî Rûsî xwe qurtal ketin ew dê bite xwedanê rêkê û firotina gazê jî Taybet li Asya West yanî Şerq el Ewsat ku ew Qeterî ye dê hê tevê bête meztirîn îhtiyatê alemî ye ku dê Tirkî re çîtin ev rûke ew gaz dê Tirkî bête wê wê cihê Erebî ye û ya Îsraîl ye hatiye gel yanî minteqa Behr el Mutewessit hemî ya zêde bûyî ya Misrê hemî dê kî re çît dê Tirkî re çît 50 sedê wê heqê hê teserrufê tê de biketin. Manaya tu zanî dê ê bivî kêşaya taqê ku ev rûke 80 sedê Quweta ya ya gazê şêstê ew dî wergîtin Rûsî bîstê dî ji Îranê her du berhemgarê dî ew dî yê Tirkî ne yê pihêz ku ew wana kan Tirkî vî mecalê bînîtin û her wesa quweta Ewropa û ya Amerîkî jî divê bi rêka Tirkî kontrola Rûs ser sîka gazê siz bikin. Ev e wek ew dî dibêjin ber ber vê çendê çi fakterî ku tu jî ev canibek yê yê ew heq xwe Evî meslehetê li gel vî heye di nuqteka dî de ev e dijî vî ye, di êka dî de ev e û li helîfê vî bi riyeka dî rê kevin. Manê ev halete pêtiviye em kurd gelek hişyar bîn. Le'be le'beka iqtisadî ye, şerê iqtisadî ye, jêderê iqtisadî yê yê aborî, taqa û xaz û gaz û şer ser vê çendê ye. Ya di wê jî ev şer û ew dî û rêkê di veguhastinê wê. Wextê rêka veguhastina wê û cihê jêderê ger rêka vê re biçî çend dewleta re çîtin. Ya di jî ew ê kar ken ser wê jî. Hemî ew şerîke ne yê pitir girêdana abir el cinsî ye yanî ne yê dewletekî. Bingeh mesela di Emrîka ye dijîn Shell bes ya pêk hatiye ya Kenedî ye ya Brîtanî ye ya Emrîkî ye. Mesela Exxon Mobil ya Emrîkî ye bes yanî çend heta biçûktirîn şerîke îhtîmal Iraqê veke şûrke ser gazê cenahê wê ne xetê wê ne. Yê gel şirken ew serperiştiya vê vê hemiyê diketin. Dihînîn hindek şerî total mesela ev ke Fransa berê xwe dê. Ke buçî Fransa wesa germ e ev ke hatiye mîsil da. Ev ke ew jî yan berî husekê têdin total temsîla asayîşa neteweyî ya ya Ewdiyê diketin ya Fransa diketin. Ev ke ew huseke nehêtin di virê de ne do îtîfaq gel nebin mustehîl e ew bêtin ev ke Teyarê tê tu bînî li DAIŞ'ê dem pitir hemiya germ e, ew ke Kanadayê hatiye rexêt Mîsil ew jî daxil bîte wî şerî de. Manaya şerê Mîsil şerekekê teqrîben tu şê bê ew yekî alemî ye dê balansê menteqê goretin wêrê û Zor rêka vegastin e. Ya noqta dê ya serekî tu yan bizanîn. Belê. Gel vê mihtacî çi ne? Lîşya de û mihtacî hindî xalek hey çi îdeolojî bît, çi ya neteweyî bît, Ça hikûmatêt mehellî bin, xwe serkêşê tu yê wekê mezin bindestî bît yê museleh, ev hemî cihê pîtepêkê ne çimku şên li erdî gorîna pêxne ku mesarê veguhastina vê xazê an jî muadilê siyasî çi ser astê Iraqê bîtin, çi ser Yemenê bît, çi ser Sûriyê bîtin hemiyê şên rêkeft dikin, hikûmetekê bête damezrandin. Eke helîfê wî gel de nebît menayê uqûdê tu yê dê ji dest çin yê yê xaz û gaza an jî rêka veguhastinê. Ev wek muxteserek bû waqe'ê me. Mamosta, evên ku me gotîn heqîqet, ev navên ku me gotîn yan ev kesên, ev layenên ku hev dijît gelêk hey berî hatina DAIŞ bîtin hemî il bin berkê bûn, ev dijî ya bin berkê bûn, hind ya zal nebû ya zivir nebû. Lê piştî hatina DAIŞ ev hevrikiya zal bûn û ketine berkê û xelkekî wekî şaşên TVya hemiya dîtin û çêbûn û heta dawiyê. Û ev şere jî hemî li Iraqê çêbû. Ev xelke, evên welatên ku me got malên xwe mirtah in. Ez tenê yê çekê tînin û li vêrê dipeqînin û heta dîmayê şerê çêdibît û em dev û lêvê tê ku diveyne. Dîmahîk pêgehê DAIŞ'ê li Iraqê izna Xwedê mîsil e. Beref nemanê ye û tête gotin ku nêzîktirîn wext ev pêgehe beref nemanê vebîtin. Heker pêgehê DAIŞ ew ê ku mîsil bi nav kirî, wîlayeta Neynawa em bijîn ya ku bi xwe vê gavê bi nav kirî çû nema. Dê rewşa welata bîte çi evên ku vê gavê hemî şer li ser mîsil, hemî şer li ser dihatê û heman dem de xala giring her ew e vê jî temam bikem. Hîn dê rewşa xelkê Iraqê taybet hawlatiyê mîsilî dê bîte çi di vê hawkêşa hosa mezin de? Pêdivî em bizanîn mesela DAIŞ'ê êk ne mesela ew ke tu bêjî hatî hemû hosa ya hatî waqeekê ya çêkirî û her wesa jî dê çî di wextekê muheded bidebitiyê danaye. Rast e ya hatî Ev e ku em bêjin bi rêkekê ji xeytekê ji vî ji wî he ji wî he va sîraa ya Çêkiriye em bêjin. Ne vê sîraeya pekirî. Belê. Wê cihê xwe yê di vê rê de bî. Çimku fakterekê serekî ew e ke em divê bi tê bigehîn sîstemê duwelê hemî berfira esmaniyê çêbûye. Wek niye ku şer dijî êk û du cebhêt wan du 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 îdeolojiyatê Cihekî dê cebhe ya aborî bo berî vê gavê îştîraqî û û reesmalî bo. Ew e ke hem şerîkat yê karken vê rê de. Ev şerîkate piriyê xwe têxine bin Qad duwelî û eqlîmî şûrken wextê cihekê dibînin ku di meselehê we tê îhtîmal dine ser çi? Dine ser pirsêt neteweyî, xîlafatê yê neteweyî, xîlafatê îdeolojî, kesanê li wê sahê şên karekê bikin ku balansê waqiî bigorin ku ew şên tu yê de lebe bikin hindek wereqas xwe vebînin ku di ew jî cihê xwe tu yê minteqê de bikin. Ber vê çendê yanî DAIŞ û hemî layelê dîtirê, hemî hêzê dîtirê. Ev rûke hebûna hemî quweta ev rûke sengê xwe hey heta heddekê heta raddekê û geleka bi sanahiya sibahî yanî nasnamekirin jî êkê ji nuqtedekî ku nasnam destê tu yê hêz pitir hey ew şê nasnama bi danî din. Ev rûke DAIŞ nik wî îrhabî ye û ew diye sibahî dê navê xwe gorî tin wekî çi acebetin Nasra ev rûke xîlafa ji hemî mastirê beyna Rûsî û Emrîka ser cemeta Nasra yekî ye Fethul Şam. Belê. Fethul Şam. Nasra bû. Aa belê xil. Cebhe bo çi kê Fethul Şam? Tirkiye û layelê tu viya evet muadila siyasî de bin çimku helîfê tu wan e sahil helê heta Helebê şerekê me dikin quweteke bi hêz e îhtîmal din ese. El bin vet îstîxbaratî gel DAIŞ'ê jî dikin. Çimku DAIŞ jî tehalufata sahedê çi bîtin te sinna dikin. Bes heta heddekî DAIŞ ya berçav e ku ew ya derkeftî ji qanûna duwelî de tu neşî çi tiştekî wazih ser ve teamulê gel bikey. Em hemî zanin ev mudê çûyî ka çawa ne şiya îhtîmal dide ser DAIŞ'ê ew cihê ku dît ku dê dê Sinne hê dê girin wê minteqê û li Sûriyê me dît çawa ne Beşarî ew minteqê muaraza mabeyna DAIŞ'ê û muarazî bû ew ê ew ê li muaraza dît da da DAIŞ wê cihê bigirîtin. Her wisa me dît ka çanê mîsil wextê me sîrah ma beyna me piştî însîhaba Emrîkî el Iraqê Malikî xwe dît êdî dikevîte bin xezebeka Îranî çunku berî wê gavê hîpekê cihê mitmanê nebû berî wê gavê da xwe parêzîtin berefîya bi serê Sadriya Înayî û beref kontrolkirina hemî çemkê siyasetê el Iraqê dît dê dê metirsî ser projeya wî bikit ew robû Iraq hemî kire çi destê Îranê da. Bilmiqabil, bîlehawetêtin ka çanê hatin diyala ji metirsiyê sinna federalî ragihand û me kurdan jî teyîda wê kir. Bes me dît çawanî ew ser de hatin û Haşimî yani ev mesela dirêj e ka ça derkeft û revî ji vî waqi'î ev hemî çi bû? Malikî pêgîrî Kurdiya ya Îranî kir vê kontrola minteqa sinna biket her wê gave tehdîd li Iraq li Kurdistanê jî kir got dê ev û gaz û avahî difiroşin pê tevî hemî bin destê me bê biçîtin sinor bide. Ev manayê çi? Çilekê wextê ev metirsîya çêbû, Kurda jî çêbû, wa jî çêbû. Îtîfaqa Dewlê Emrîka jî çêbû. Çi lê hat? Wata feal ew ku li erdî de wa rêkeftin li Urdunê hate kirin ka çawanê rêk vekir êdî Malikî hema cêş xirrek dît mabreka têd an jî yê vê minteqê bigirin û dikine federalî tav Malikî û Îranê ku destê xwe jê bedin bila Daeş bigirîtin. Wextê Daeşê ev minteqe dê girîtin ber çi bû çi dibêjine Daeş. Çimku Daeş Îtîrafeka duwelî ne cihekî ya yanî hemiya nasnama wê ya be. Minoyê eke ew lêrê bît bo Emrî bo Îranê û bo Iraqê DAIŞ çêtir e ji êkê nîzamî bêt an wê muaf hebît wekî muarizê an mesela hindekî Kurd bêne wê an jî Sunne cihê xwe bigirin û temerudê ser Bexda bikin hicce hebît dê pêkînin û dê tewazun têk balansê quwetê îden evê ne bila destê DAIŞ çêtir e ji wê. Her wisa me got li Sûriyê jî ka ça Beşarî weke bes bilmuqabil Emrîka jî wekir. Taybet wextê ev çende şikestine Înay û DAIŞ keftiye tê de Emrîka çi got? Vê axivînê Obama got piştîngî ew qaîdê eskerî jî hedûka got gotê Malikî ya Înay û ev e Îranê ya Înayê û cibile ew çareke. Ew çareke bes gel hindê jî ev faktere bi xwe bi hêz wergirt Emrîka. Çi kir? Dî temerruda Îranê û derêxistineke bîrahabêtinê wa tezahur kirin heta însîhaba Emrîkî bîtin el Iraqê. Di wî wextî de ew vî uqûbekê dide wa jî. Çi kir? Hat gotê dît çi quwetekê li erdî ne minteqê sinnî ku cayê ku dê balansê Iraqê bi zivrîn te be. Gotê em DAIŞ'ê nadeyn. Hîn heta bi rêk nekevin û heleka siyasî nebînin em harîkariyê hewa nakîn. Gote Iraqê û gote Îranê jî. Îranê tu hewa bire nekî wê hizir kir. Heke DAIŞ hatin hema Amerîka dê daxil bî dê cêşa xwe înît û cayê ku dê dê Malikî wîlayeka dî û hala tewara dê danîtin û dê cayê ku dê siyaset kevite lepê tu da be. Bes wextê ku vê lebê zanî te ve çi ye û kî pişt wê ye wan mixetit vêrê çi te di vêrê divêtin. Ber hindê çi dikir? Welekê ne DAIŞ bimrît ne wekî ji sinorê di xwe derkevît. Me dît teyarê tu heta vê gavê jî heta vê gavê jî bes li vêrê li DAIŞ'ê da edî metirsî mesela ser Bexda bît. Metirsî mesela Herêma Kurdistanê minteqê Sicî ne cihê baweriyê ne bo bo siyasa Amerîkî û pêtiviya muhafizayê biketin. Va minteqa wane ke di va minteqa tê perîtin. Û hêla ne hêla bimirît jî. Tabii ki bimirît û were kir sax jî bîtin. Ka nemirît ka evêt ku înayê dê ew çi sere dê bike. Tabii vê gavê behecê kîrî. Belê bin vê çendê hemî vê lebê gel va DAIŞ û herekatê îslamî û heta nes ew jî mezhebiyet jî ew ke kê Îranê kê şîe îne ser hukmê ke dibê el 79ê hemî beş metirsiya medar û sî bû hingî sîraa hurûbarî de bû. Ew kê wehabî înan destpêka qirnê bîstê de eke tu bînî tehalûfeke Brîtanî gel Al Siûd çêbû rêkeftin mabeyn Al Siûd û wehabî ku wê bikine fak ew dê quweteke bi hêz wê beramberî dewleta Osmanî şirket wê de da bite ruknek qutbeke erebeke rêxe xwe kom ketin ev vê dê şêtin balansê minteqê û hemî gava haceta wa dê destê xwe dirêj kin bo Brîtanya û piştî hingî me dît Emrîka çawa bû bedîlê Brîtanya di minteqê de. Rêkeftina gaz û piştî Siûdiyê û Xelîcî zêde bûy ew dewletên Xelîcî piştî wê bûne dewlet. Heke tu hêza xwe kê kirine dewlet? Ev ê meslehe yek tewazuneke qewmî beramberî Îranê beramberî Osmaniya ya duwê jî ev dêkê gazê gelekî yê gazê gelekî wê minteqê de çêbû ew dewlet çêbû. Noqtayê tirê ev rûke tiviyan ji bîr nekeyn ev rûke Tirkî jî înaya wicûdê heşt not û pêncî heta vê gavê di bernamicê Emrîkî û Ewropî de bû ku îslama wasate sahê de wek fakterek beramberî ew îslama ya tundrew û ya şîî de balansekê sê di vêrê de sê guşeyê Parêzî hemî gava mihtacî xwe bikin. Balansê sê guşeyî ser astê vê ser bi kirasekê yê yê bêjnê îdeolojiyê dînî û her sî jî neteweyê cîwazin dijî êkin wê bi tarîxî yên yanî di mêjûyê de hevdijî hey vê şêtin her gavekê. Têkdaneke ku hemî careke dê biçine nê Amerîka û nê Ewropa ew şên cihê xwe her vê minteqê de bikin. Ev ke Rûsî jî eke em çên mewzû gelekê dirêj e ew jî ji wê kêmtir nîne di vê sîraê de ew jî ya le'bê di vê rê de dikin. Doktor em di vê peywendiyê wergirîn vegirine ve timamiyê. Kak Barzan êvar baş û li min bibûre tu gelek mal ser hêlê. Fermo kakê min. من پێش تۆرەکە ڕەخنم لێ تێ وەکو برایەک لێمە وەلی برا چونکە ئێمە ئەم کەناڵەمان خۆش بۆیە ڕەخنەیان زۆر سوپاس بەلێ بەلێ ببورە من گوو ئێمەتان زۆر لەسەر هێڵ هێناوە زۆر داوای لێ بوردن ئەگەر خەلک بەشدار بێ ئەزانی تەوەرەکە و بەرنامەکان خۆشتر ئەبێ مەبەستی خۆم خۆ قسە ببورە ئەس کاک بارزان نەشیام ئاخفنێت مامۆستای ببرم چونکو ئێکل دیف ئێکێ تمام کەر بوو بەڵام تەوەرەکە خلاص داخەوە ئەوە نیو سەعاتی ڕۆی نیو سەعاتێکی ماوە بەهەر حاڵ کاک بولبولی گیان من بەخێراتنی نێوانت دەکەم زۆر سوپاس. وەکو شتی خۆی خۆشم دەوێ بەڵام تەوەرەکەی بەس بە قەتەر و سعودیا و ڕوسیا و تورکیا و ئێران تەوەرەکەی کرد ئێمە قسێکی زۆر جوانی پێش پێش هەموو شتێ سەرەکیەکە وتی ئێمە کورد دەبێ شیار بین یان یەکگرتوو بین ئێمە دەمانەوێ ئەم بەحسی ئەمە بکا ئێمە ئیشمان بە تورکیا و بە تورکیا و بە ئێران و بە ڕوسیا و بە فڵان و بە فیستانە نیە ئێمە ناوخۆی خۆمانە ئێمە حەڵمان چیە لە لەم بەینە لەم بەینی ئەم دەولەتانە ئەمڕۆکە لەم موسل تەواو بێ ئێمە چ قازانجێک ئەکەین سەرکردەکانی ئێمە چ قازانج ئەکەن یانی تۆ لە مناڵێک چکە ڕێز و حورمەتم لە تۆ لە مناڵێکی بوچکە بپرسە حەتا مەسعود بارزانی بپرسە ئەڵێ ئێمە یەک دەنگ بین و یەک هەڵوێست بین و نازانم چی بین ئایا مادام ئێوە هەمووتان ڕاتان لە یەک دەنگە و لە یەک هەولێستە مامۆستای بەڕێز مامۆستایەکی زانکۆی ئایا بۆ بۆ کار لەسەر ئەوە ناکەین ئێمە هەموو حزبەکانە با هەموو حزبەکان نەبن بە یەک بەڵام با بیروبۆچونمان هەموو ببێ بە یەک با بیروبۆچونێکمان ببێ بە یەک ئەمڕۆکە کارێک بۆ ئەوە بکەین کە دوای داعش ئێمە چی بکەین چ چمان قازانج بەدەستمان بکەوێ تۆ بڕۆ مەسعود بارزانیا بپرس ئەڵێ با ئەمە کوردەکەک بین بڕۆ لە لە بنەماڵی تالابانیا بپرسە بە هەمان شێوە، بڕۆ لە نێشێروان مستەفا بپرسە هەمان شێوە، بڕۆ لە مامۆستا زانکۆیە بپرسە بە هەمان شێوە، بڕۆ لە منا بپرسە لە تۆی ڕۆژنامەنووسا بپرسە بە هەمان شێوە. ئایا ئەی چ کەسێکە ڕێمان نا ئێمە یەک دەست و یەک هەولێست بین ئەمڕۆکە قازانجێک بۆ هەرێمی کوردستان ئەبینین؟ من دەمان ئەوێ ئەم مامۆستا بەڕێزە لەسەر ئەم شتانە قسە بکات. با ئێ نزیک بینەوە لە یەک. دەست خۆش بۆ جەنابت هیوای سەرکەوتنت زۆر زۆر سوپاس کاک بارزان ببورە ئەکید تو لەکمال سەر هێلی و من دەست پێکیژی گولێ ئیڤێن مامۆستای حەقیقەت. ئەز چیام ببڕم چونکو ئێک تمام کەرێ ئێکێ بوو. مامۆستا ئەڤە هاوکێشەکا زۆرە درێژە و شەڕەکێ مەزنە و مەسیرێ خەلکەکێ ژی حەقیقەت وەکی ئەمە ب کوردی دبێژین کەفتیە سەر پەڕێ تەیرا خەلکەک نزانیت کا دێ واهی چ چێ بیت خەلکەک تایبەت ئەڤێ کو میسل ئاوارە بوو یان حەتا ئەوێ مات ناف میسل دا یان حەتا ڕەو هەرێما کوردستانێ و ب ئازادکرنا میسل یان بەردەوامیا ڤی شەڕی. کاک بارزان دبیژتن پرسیار ل هەر کەسێکی بکە دبیژتن ڕاستە ئەڤ تشتێن تو دبیژی 100% وسانە بەس ڤێت ئەم ئێ گرتی بین ڤی سەرکردەویێ دی وێ دی ڤێت ئەم ئێ گرتی بین کورد دڤێرێ دا دێ چ مفادار بیت هەگەر گرتی بن و دێ چ زەرەرمەند بیت کە ڕەوش وەکی ئەڤروکە پرت و بەڵاڤی پێ ڤە دیار بیت. نقطەکە سەرەکیە هەی پێ دەبیە بچ من ئەف مێژوە ئینە و ئەف واقعە من ئینە بەرچاو دا ئەم دو خالە سەرەکیە تای ئەم گەلە جا تعاملی گەل واقع خودکەنی کوردی دی بێژین کە ئنە واقع کوردی هەمە ڕێکامە ئێک بدەستێ مەیە یا دوی ئانج دبینێ چ بدەستێ مەنینە ئەف هەر نقطە خەلەتن. vê şêwey یان هەمی دەستی مە یان چ دەستی دانینە ئان چ دەستی مە دانینە یعنی وسطە هەی. طبیعی وسط شێ لعبێت ڤێرێ دا بکەی بەس ئەف بە تە ڕاستی بێت ئەم ناچێ نەشین تشتێکی میثی خەیالی بینین چێبوونە vê هەرێما کوردستانێ vê hevrikiya çêkirî heke em bînin sîstemê hukimraniyetê dabaşbûna hebûna du îdareyê ku fe'lî de heta vê gavê çica negirtiye ku ew bînê dabaş bûye aslan ya dabaşe te esas da yanî heta vê gavê nehatiye ku te em bêjîn ku pêtivî em bîne wek îdî wek mesela iqtisadî wek mesela dîtirê şikle nebîten herêma Kurdistanê heş destpêkê heta vê gavê çêkirî Bi taybet ew li bila em zanîn ku hatina Herêma Kurdistanê bi gorîna sîstemê duwelî hatiye çêkirin, piştî sîstem îştîrakiyet rûxandî û haceta duwelî eqlîmî hebû ku Herêma Kurdistanê di vê minteqê de çêbîtin û bite fakterekî bi hêz di vê xalê de. Manayê berî tiştî em yê hatine çêkirin meqsedeka dûm û dirêjî heye. Pêtivî em zanîn tê geyîn ku ew çi stratejî bi me divêtin. Vê çi nebû çavêt me ye, nebû meseleka însanî ye, ne ku meseleka wê çendiyê ku em hizir bikeyin, mesela hiqûqil însan, mafêt mirova, mesela dewlet bûna hemî neta ev tişte nîne. Ev berî wê gavê hebû wextê destpêk dewlet qewmî çêkirî her destpêkê bû piştguh havetin piştî diya sêfer û ya Lozan. Lozanê me dî çilê hatin hêşta destpêk bûye. Ê ev rêke berev dîmayê çît ev e û hêşta em bijinê ser ser îtîfaqa Berê ku dê dewletên neteweyî hemî netewe hebît nexê ev rike şer wextê ketiye şerê. Yê aborî û ser masalihan e. Tu di vêrê de xaleka bihêz î. Bes xala te ya bihêz herê tu dê tê ew ça tê din gel hindê ku ew tumuhê meselen tumuhê dewletê ye. Bo ê girtina ku kurdî ye. Belê. Herê tu dê di vê le'bê de çend xal di destê te de hin ku şêy dest xwe vebînî. Waqîeteyê Kurdistanê ew ê çê bû mêjûya terakomiya hukimraniya te bira fesad çû heta vê gavê heta çi rade te şiyan heye tu vê bizivirînî ev e. Çi rad heye, te çi rêk hene ku tu vê rêkxistinê biçêkey ku tu heta ku piştî hingî bizanî tu jî heqîqet biya fakterek, pîçek balansî bi gorî masleheta wî jî parêzî û gel hindê masleheta xwe gel masleheta wî gehîne qonaxeka dîtirê di vê de. Ber vê çendê em şîn aha di vê rê de em rast e ewa em ê tînay ew ev waqe'ê çêkirî me jî bes di vê rê de em ê bûyîne fakter wasa ku wa bariye bi me hey ku heqîqet em helîfê tu wê reîsî ne. Boçî em vê gavê, vê hel, vê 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 hevaliyê, vê stratejiyê em kar naînîn da pitir ne bes bîne meşrû'ê wê yê aborî de. Em pirsê dixwîne neteweyî û min ya paşeroja xwe di vê de biçêkeyn. Zor baş. Mamosta bibûre ez dî her du peywendiyê wergirim diçîne nav birekî paş timamiyê deyne bernameyê. Kak Idrîs êvar baş. Kak Idrîs heker fermûy. Belê dem baş. Baştir ser çavê min fermo. Belê xêr be mamosta kêm Zor zor spas. Fermo bira. Dest li bîr bûşên li Seydo lê min piçereke sede hey. Belê. Baya ez piçerê bikem. Belê. Seydoyê berêz heger em sehkê ne dîroka dewrûberê me taybetî împaratoriya Farisî û împaratoriya Osmanî Axî her wana hevrikî hebû li ser Kurdistanê û dagirkirina Kurdistanê, dabeşkirina Kurdistanê. Ev rike terefê sêyî jî ku heke bideka ya erebî quwet ya bûya terefê sêyî. Ê baş e du împaratorî bûn me çi nekir em neşiyayn destkeftekî yê neteweyî an jî dewletekê bawestînîn. Ev rike hêzeka cep quwet ya sahib ya sêyê ku Ez jî bijim layê erebî ye, du dewlet in hemî jî palpiştê Iraq de ka ne wekî he bijim. Aya ev rûke em ê di çi siyasetê keyn? Aya layê me siyasî Kurdistanî yê tevrikê ser hindek berjewendiyê tektîkî dikin yê meslehetî mesela hizba wan tê de. Em ê çawa dewletbûnê ragihîn? Em ê çawa şîn wekî te gotî dê bîne fakterek ku berjewendiyê layenekî parêzîn da çey dest me kevîtin. Ez Ez hemê deqîqê ez reş bînim. Gelo dil gel min bît an ne û kanê beyanêt me yê siyasî rêkê Zor baş e. daxilî Kurdistanê de tektîkî ne gelê Kurd û an jî hema Zor baş e. tektîkî ne û ev her dê berdewam bîtin û û dê dabeşbûneka ya ya navçegerî Zor baş e. Kak Îdrîs zor zor spas bo peywendiya te. Em dê dîmayî peywendiya mamosta Selam Yergîn paş diçîne nav birê. Mamosta Selam êvar baş. Elo ê baş. Seyda ê baş te jî baş. Baştir ji serê min. Zor zor supas fermo. Pîroz Seyda ken. Walla min pisyara ku jî heye. Erê baş e. Ne êk bûno me Kurdo me çênakî yek ku Efrîkiya hev rêk yo ku wê alemê ku se dol bît ev dewletê dewbero hotîn pot ku me gêtî herêk bi xwe rot kêşît. Belê. Ew êk yo duê ev derfeta nû ku me hotî. Em şirîkoy me hefkoyê ku zû gotî erê piştî çi fetre ku diheke ev DAIŞ'e çû û ev mîsila nemo û kesê behsê Kurdo nekir. Erê ew dê ev qiyo dê me çi bêne vî miletê xûno bênê erê em çi bikeyn dê şirîko kî bi we şwo ket. Vêca şirîko tanzîmatê bi sirrî û neşro xwe bêne kulono û hêdî hêdî hedra ku dî xebata ku dî diken ku dî kî bi we şwo ketin eva piştî salê dî ku dî çûne ve. Eva du yo sê min pisyara ku Seydoyê heş rojo goz kuloy boba gurgur Heta ev rûka Kurdo ma çi etlê dîtiye, hingî hikûmet û dî hikûmet û erebî xira ev poreyê da bi xedore û birn û top û teyareyên me danîn. Nûke jî em ê Sûriya Tirk û Hesek û wê ev jî hêza ku jî Kurdo pê dikujine ve. Erê îstîfadê me yê gozê çi ye? Erê em biçûn berê xwe vêna ziraetî siyahetê me çi dinya goz me roz nêv ser serê ku Zor baş. Zor zor spas. Belê bîneyê hêja em dê çîne navre piştî navre mî deyne êvara badînan û pisyarên hevalên peywendîgirî. Gel me bine me digel weyne. Mizgêniyek anî ji kompanya Amsterdam. Her hawlatiyekê mobayleka jorê Amsterdam B1 bikirît dê mobayleka dî S1 yan S2 wekû diyarî wergirît. Her mobaylek yan ekseswaratek li dev me bihête kirîn dê navê wî çîte di pişik kêşanê de. Diyarî jî 20 mobayl ji marka Amsterdam B1. Trombêleka Kia Carens ya modêl 2016 ya xêzanî ye. Em ê ji vanê pişik kêşanê li derêka salanî ye. Vê delîvê ji destê xwe neke, qesda kompaniya Amsterdam ke. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegera neve bû timamî. Mamosta Kak Îdrîs behsê hindê diketin, bîştin her li destpêka dîrokê û heta vê gavê yanî li hebûna Kurda û heta vê gavê Tirk û em bêjîn Faris hev dijî me ne û em bêjîn dijminê di me ne. Vê gavê Ereb jî hatiye ser û bîne dijmin mezintir. Yanî merema wî ew e. Hemî layenên me evrûke dijmin hen. Kurd dengê xwe me yê bilindkirî berev çi? Dewletbûnê ve biçîn û me dewletek hebît. Bêjtin ez zor reşbîn im. Pisyar li vêrê ew e. Kurd piştgermên kê ne ku dewletekê bi ragihînin yan em bêjîn dewlet çêbît yan jî ew pişt heger piştgermiya filan layenî hebît piştgermiya çend ya dirust û saxlem e. Me got berî vê gavê pêdivî em zanîn ew hizira me dikiribû dewletbûnê û ji çi şêwazê gelek new'ê dewlete hebûne. Ewil em bêjinê kîj dewlet çi şikil. Pênasa wê hebîtin yanî. Yanî me me kîj ke ewa ku heqîqet dê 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 mesleheta me ew dewlet bî dê em bi rehet bîn û dê ew bî dê bîne minafis gev dewletê dîtirê û ema dewletê diyê şêwazê dîtirê heyê teqsîmkirine hemiye projeyê heyê. Bes heykê bi şêwekê divê qeziya kurdî ne mesela dewletê din kurd Heykê ji wan divêtin bi şiklekê digel wî bît eke vê gove kurd teamulê gel tirkî biketin bes heşk wê divêtin dê wê waqe bi kurda îhtîmala qaneke tinde şikla bes ku tu bêjî ew le bi diya me divêtin ev tişte nîne Îranê vê gove divêtin tu nahiyekê bi şiklekê tu gel wê teamulê bikey her wê jî wê jî rûyeke hey Emrîka ev rû ket sahê de rûyeka diye hey divêtin ew dewleta kurdî Ewropa nahiyekê diye hey me bi xwe tu yê bînî layenê kurdî Emrîka tu berê xwe ka Ka çi ne me heta vê gavê em ê em ê behsê lê dikin hema dê ev manteqe bide dewletek û me şilo pê wê hebe xwe bide an bine bine du dewlet û an du Şinî herêmeke bi êrekê ve girêdayî. Manayê çi ye? Mana sîstemê dewletê ya berê rêxistina dewletê û û ew ê ku katêkê nêt wê dewletê diket û ehemiyeta wê dewletê ya berê ev rûke nemaye. Wî şiklî nemaye ew ku em pê hizir dikin. Ya maye wê em dê çawanê Cihekî êmin çêke bi çi sîstemekê hebîtin? Hevrikî îhtîmal e hevrikî Amerîka Misir bûyî piştî dît ev hevrikiya vî şêweyê heye. Amerîka xwe tenazula heye. Amerîka xwe tenazula kirî hevrikiya bête Îraqa ku yekgirtî çêtirîn rêke bo Kurda. Yani ev xwe bite Kurda bo Îraqê mesalehê tu yê dê tê re hete parastin çunku nebe berme Kurda ye. Bes vî şêweyê bînîtin gel ku hêla An micitayekê ser dewleta kurdî teqe parçe parçe bî çimku bi daxilî kurda bigire her wasa û yê derve jî we nakin ku Kurdistanê çê bîtin êk ya ya serbixwe bi xwe bîtin re xwe bidetin êkê şo be kêşekê bo Emrîka jî em negehîne wî astî ku em şên xwe parêzîn beramberî Îranê û Tirkiyê çimku me siyaseteka heta vê gavê Ya êminayî nede ewa dewleta. Heta wa bi xwe jî ev rûke îhtîmala kêşa hin kurdî nîne, hin kêşa hindê ku ev dewlete herê dê bite cekê îqtîsad kujey bûyê an yê emniyê kujey bûyê. Ev rûke eke em şên siyaseteka kurdî bi kar bînê ê girtineka daxilî hebîte, îhtîmala em dê şên hindî haceta tirkî bû me hey û hindî haceta îranî bû me ya ereb bû me hey ev vê hevrikîya de em şên gelek îstîxlal kin ku ew bine parêzerê divê Bes eke ew êmin bûn ku ev Kurdistana na bite cihêndê dê wê bite kujek paşerojeyek çi ya aborî çi ya emnî. Em bo nimûne ev rêke bibêjîn ka Tirkî bo çi metirsî ser vê minteqê heye wê emqê wî yê sinnî û meselen rêka vêtin xazê du meşrû'et mezin ê tey. Êkî ji rexê Sûriyê çî her minteqê Kurdî re çît, êkî ji Iraqê ew jî minteqê Kurdî re çîtin. Eke ev rêke Tirkî piştrast bîtin ku ev minteqê Kurdî çunka ew zanîtin ne vî miletî pîşketin. Kurda kes neşiya tarîxê de heta vê gavê ev tiştê ser nagirîtin. Û madem mesalihê duwelî û eqlîmî hene ev minteqe jî cihê fakterekî mezin e ev rûkê hemiyê beref hindê ve çin ku teamulek kurdî kurdî dikin bes çi ye ew minteqe êm bîtin. Ew projeyê li gel bît ew kesê hikûmî dikin ew ê rêkeftina kurdî dikin bide cihê hindê ew tumûhê wê yê yê aborî û yê emnî bête parastin îhtîmala pitir dît harîkar bin vê çendê. Her bin muqil bes Îranê jî her ev e ji me divîtin. Ew wekî heta vê gavê boçî Kurdistan. DAIŞ daxilê wê negeşte wî astê ku em wekî minteqê dîbîn. Her ev rike pitir peqîna li Tirkî çêbîtin, pitir minteqê diyet Erebî çêbîtin, pitir şerê me Kurdistan. Be çi? Mesalihê Îraniyê tê de, mesalihê Tirkiyê tê de, mesalihê Ewropiyê tê de, yê Emerîkiyê tê de. Êzan Kurdistan wextê heta radekê ev şerîkate hemî hatine di vê minteqê de, mesalih we heta cêbecê kirî tê de cihê xwe dîtî hemiyê parêzin. Bes xaleka ya hey ew vê gavê metirsî ji wê ye ka piştî vê wek sîstemê siyasî, wek paşeroj û nasnama vê kurdî dê berev çi çê bît û ew çêbûna çê bît, çi dewlet bît, çi konfederalî bît, çi çireserleyekî be ku herê dê ew biryar wextê hat xwe cih kir. Heke me rêkeftina gel Emrîka gel layê ne hebît dê ya baş bît bi we an ne. Ber vê çendê hemî şikla vê tedexulê siyaseta di me bikin, cografya herêma Kurdistanê bikin, da me sar vê de şiklekê bê bîtin neçîtin bi aqarekê ve ku sibahî ji dest wê biçîtin û bite metirsî ser wê. Ber vê çendê siyasa Kurdî pêtiviya metirsiyê re xwe dûrê me bizanîtin, mesalihê te wa bizanîtin, herwesa yê Ereba û Tirkî û Îranê. Şerê me nekite şerekî ayînî, nekite yê taîfî, nekite meseleka dijmin dijminê neteweyî ne. Mesleheka me wekî hemî mileta me divêt em bîne cîranekê yê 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 baş bo her layenekê wê nedire te me jî mafekê heye kurdayetî bi dewleta kurdî me mitûhê me ev e ku em bîne eku bêjin avakirineka tebadil mesalih bîn ne ya ser esasdekê ji bin birina êko dibîtin ev e bo bo îtmînan nakin. Ema ya dî xalid ya ya metirsî ye ew ji me tirsin ew e Me daxilî Herêma Kurdistanê de me êk biryar nîne. Yanî ne me perlemanek heye bi xwedanê biryara miletî bi diristayî. Ne me hikûmet heye şêtin serbixwe hemî biryara bidet û cihê mitmanetê bîtin. Ne ev rike me hendek hizb heye kontrola hemî Kurdistanê biketin ku ew bên gel wê mufawazata bikin ku bizanin piştrast bin ku ev biryara têne dan dê cihê xwe girin. Îran Herêma ku Kurdistanê ya parçeparçekirî wek siyasî em ne wextê erdî dikin û navçeyî nav de berfireh û stratejiyatê cid û malihê yê eqlîmî herwesa dilê hizba de jî heta tewer jî taze henî kontrola hizbatiyê jî nemaye destê êkê de ku bişê kontrola hizba xwe jî biketin. Ev cihê metirsiye ne bes bû bo hemiya bo Emrîka metirsiye. Bo Rûsî metirsiye, bo Iraqê metirsiye, bo Îranê metirsiye, bo Tirkî metirsiye. Ev rûke metirsa bo alemê çêkirî ji xwe. Pitiş ew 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 baweriye ku em teyne we ku sibahî piçe rast bin babo ev milet e dê bite cihê hindê ku dê be salihê me jî neparastin û û cihê dê bite cîranekê gelekê baş. Li ber vê vê metirsiyê ew tedexulê dike çi? Tedexulê hesabê me de jî. Her berê xwe de tu bînî. Wextê larekê kurdî çît bo tirkî în bînî roja paştê Îranê teleb kir cayê ku dê çû Îranê. An çû dwelêt erebî an çûne dwelêt ecnebî hemê berê xwe de ka çi çi hate kirin ka tiştekî sirrî hate kirin ku sibay serê tesîrê mesalihê wê diketin li Herêma Kurdistanê. Ê Herêma ku Kurdistanê tu negehiye meclisekî yanî ya ya niştî ya niştîmanî ya netewî ya kurdî cihê biryarê bît û cihê baweriya xelkekî bîtin. Çi canibê aborî bît, çi ya siyasî bît, çi biryara paş nasnama ya kurdî bît ku te çi diristayî. Te vê tu gel Iraq bî, te vê tu jê ve bî heqîqeten hemî êk re'yin. A an ew kesî wê biryarê detin. Reya miletê kurd hem yê an şiyan hene wê re ê sepînî ser herêma Kurdistanê. Yanî dîtina min eke vê gavê xwe quweteke kurdî heba, bes quwetek heba şiyan hebana kurd Kurdistan hemî ê xist bin destê xwe. Bilsekê diktatorî jî be gele mesalih çêtir bin ji vê ya ev tê de. Weke oza ye. Yanî me got cihê metirsiyeka geleka mezin bi teqrîbî yanî ne dîr e sibayê boçî ev hemî hatina Heşda Şe'bî bo rexê Şingarê û rexê Kerkîkê û hatina Tirkî bo Berşîx û van minteqa hemî tênê boçî ew reke xwe sîn ya nêzîk behrê bû ya têtin ya ji meselehê xwe tirsîtin di vê minteqê de Rûsî ji xwe çi ne Emrîka metirsiyê tê ew reke me got Fransa ya têtin û Kanada ya têtin ber mesaleha. Çunku şerekî îqtîsadiyeke miletekê cihê hindê nebîtin hemiya na cihê xwe kir bît û û û û çikê rol nebît çunku sebekê tenîne yê siyasî rêkeftineka miletî nîne çi perleman bît çi çi hikûmeteka nasnama ya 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 kurdayetî hemê tê de bîtin ne aborê wê sîstemekê danayê heye ku şêr ji ê min bîtin ne wê şiyan û quwet hene xwe ber berî yê derek eqlîmî xwe parêzîtin înan tebî ê herêma Kurdistanê vî şêwey neçêt nebû miletê xwe bite xwedan Dê bide bes kesan kesan yê karbedê îtîfaqatê diwelî û mesalihê tu di minteqe de. Di vî şêweyê de tu neşê behsê nasnama kurdî bikey, tu neşê behsê rêkeftina kurdî bikey. Heta bes dê wî hedî bît hindî ka ew ê ew ger rêv kevin mesleheta wî di vê de çi wekî Emrîka meselen Herêma Kurdistanê çend e û senga kurda bi wa çend e. Zor baş. Diktor li vêrê pisyar ew e. Me cenabê te behsê hindî kir ku ev rûk helayê destê gelek layanên derekî di nava Herêma Kurdistanê û em bijîn Iraqê jî de heye. Dê nimûneyeka sax înîn ku ev rûke bingehên Tirkiya dibîtin li gelek cihên Herêma Kurdistanê diyar û aşkira ne. Heta ku li vê dîmayê em bijîn li bakurê Beşî qedanan û bingehên serbazî yên gelek mezin bi wekî ku berhevkirinek hebîtin bo em bijîn hêrişkirin li ser Parêzgeha Mîsil ku Tirkiya dibêjtin nêzîktirîn wexit dê wîlayeta Mîsil zivrî teve ser, em bêjîn Tirkiya ku dibîtin eve dehan sal e jî behsê çendê tê kirin. Dê çawa bêjine van mile van em bêjîn kesa vî welatî welat heger kesekê ho sab sanahî nime xakê Iraqê bezînîtin bêtin bê xwe li bêy ku bi pisyar jî bi êkî biketin gehekê li beşî qebdanîtin xwe hazir ketin bo bijîn li şeka wekî Mîsil. Hikûmeta Iraqê digel Perlemanê Iraqê îdana vî tiştî diket û daxwaza em bijîn derkeftinê diket. Lê beramber de Tirkiye çi dibijît? Derkeftin nîne û bêjtin ev e wek ku heta xewneke ev layene dibînin. Ev e yarîkirine bi êk û dû yan jî ev e hêzeke xwe disînîtin ev rûke li ser axa Iraqê û vî şêweyî tedaxul diket. Pêdiviyan ji bîr bîr nekin. Yanî me got eva berî vê gavê hemî me gotî ka çawanê elaqat û mesalih el coxrafî çenda giring e. Bes eve ne ji elaqatê çêbû eve ji teedayê çêbû. Ne de em em bîne xwe eve yê çi hatiye çi çêbû. Eke tu bînî yanî xwe berê xwe bi Emrîka bersivdana wê yanî bersivdana Emrîka bo hatina Tirkî di mintaqê de menayê çi gehînîtin ku bi ser ve li gel hindê vêtin nerazîbûna Iraqiya beramberî vê Berçav wergirîte. Dibêtê ev di mixetetê rêkeftina tehalufê nîne, bes gel hindî jî xaleke wasa pêngaveka dî an zextekî naixte ser Tirkî jî. Ku îlla derkevî. Boçî? E boçî? Çunku Tirkî Emrîka bi xwe zanîtin êkê ji pêgehekî gelekî serekî di minteqê de bû berhingarkbûna Îranê di minteqê de nifûzê di vêrê de ku ev ke fakterê di Rûsî gelek îhtîmalê dide ser Yanî êkê ji wa Îran e û karê wê di Iraqê de û temsîla wê ev weke hikûmeta Iraqê diketin. Ev weke hikûmeta Iraqê tu neşê bêjî ya niştîmanî ye. Ev weke hikûmeta Iraqê pitekirina quwa û hêza Îranî muxetetatê wê ser her kes neşê divê înkar biketin. Dewrê wê di Sûriyê de, dewrê di vê de gelek ya aşkera û berçav e. Metirsiyê ji hindê hey. Ewa ku serê Mîsil hatî ku bûye eger hindê Mîsil Daiş kevtiye tê de ku ew hezawa bûye ku vê di vê minteqê bigirîtin rad bikin ew evrûke nefsî metirsiyê bo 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 ew dî çêkir ku evrûke careka dê rêzgar bîtin êdî careka dê hema fiilî quweta ku piştevanê wê Rûsî û Îranî bikin seyterê ser Mîsil biketin taybet çimku evrûke quweteke li erdî sinna nîne yanî dê çi dê Menteqe ya îme Kurd mecbûr e di Kurd ji metirsiyê dê çît hêşt tiştê wê vetir û dê yêdî Şîeyê ne wê û dê mabeyne wê de her dê Daiş mirît û ew sine dê her bite fawza çimku quwet nîne û wa jî vêt erdê xwe bigirin çi lê hat fawza kevte vê menteqê de û çend lê serf ke ew fawza ji Iraqê ketin hemî careke dê lê de tu xizîna xwe pê xwe êdî waqî neşê zivrî te ve ber vê çendê divêtin îhtiyat yê Tirkî wê jî niyeta hey çavê xwe lê liqînîtin. Wande xutûta bo danît bo Tirkî ça Sûriyê dana. Ma Sûriyê hatiye Cerablusê ma ma hema hosa gotiye hema were nexê. Yê mecbûr bi ku bêtin berhemgariya ew ew me da ya Rûsî û ew diyê Îranê di menteqê de biketin da balansê pişê ragirît. Her wisa da Tirkî jî razî ket heta hedekê çimku metirsî ser ser salihiyetê me got yanî pêwê pêwê ev pêgehê wê ev tişt alema îslamî de. Alema Îslama wesat de alema bitrol û taqa Ereba bikete helîfê xwe û û rêkê de bo bo Tirkî de biçît bo Ewropa yanî îtîfaqeke Ewropî Tirkî vê vê hey û heta vê gavê ev rêkeftina ser negirtiye be çi? Tedexulatên Îranê, Rûsî, Sûriyê û Iraqê de wenekê ne ew xet çêbîn ne ew xet çêbînin. Taybet Herêma Kurdistanê ya bûye cendê taybet in mîsel bi te egerê ku destdana xetî li Sûriyê ew ê ku xazê me gotî dê hêtin û Sûriyê hê çi te wêrê Ewrûke ew Rûsî zilê çi şiklê tu wêrê dana ket Îran jî tu wêrê dana Ewrûke ew çi lê têdin ê pêtiviye ew ê rêkê li Iraqê veke ê kî lê veke din pêtiviye minteqê Sunî bêne girtin û Sunne bi xwe hukmî bikin û da çi lê bêt ew xet dê li Sûr dê hête hête Urdunê û dê Iraqê re rexê welatî de hêtin û dê hête Mîsir re nav herêma Kurdistanê tiştê Tirkiyê. Ev e ne besî wê ye yanî tumûhekî erebatî ji erebî ye jî ya ewropî ye jî ne besî ya Tirkî ye. Wextê vê diparêzîtin wek yê di Hilfin NATO de bi navê Hilfin NATO kar ke Tirkî. Ew gel hindê jî wena ke Tirkî kiryareke meztir biketin eke razî bûnane piştrast be yanî ev weke Tirkî di wê minteqê de jî neşê tiştekî mezin biket bê rêkeftinê ew dî ya Îtîhad Ewropî an jî ya Amerîka eke sibahiye hat wezع meselen dest ve nehat û Îran meselen micib bû û Rûsî yê divêtin dî rêkeftina vê gavê kirî ku wek qonaxa ewilî bû mîsil hemî rêkef. Ku ku şerê DAIŞ'ê bikin û piştîngî ser waqi'ê wê siyasî û dabeşkirina wê emê muşterek çi bideke ser negirt. Heykê penaber mesela Heşdi Şe'bî hat ev ke ya Heşdi Şî'ê tedexul tê de kir û wazeh têk da ew mecbûr in vê mecalê bikêlin. Mecalê dê bo quwetê dî hêlin heta dê bo DAIŞ jî hêlin cihê ku dê bide sahê de ku waneke Heşdi Şe'bî Heşdi Şî'î de bin. Yanî piştrast be ne şert e manê ev şerê dest pê ket bes dîmahiya wê gelek gelek ya bi zehmet e. Zor. Dîmayê înana vê di gelek stratejî hene tê de gelek yanî metirsiyê pişt re pişt vê hey ew dê îstîxbaratê û îtîfaqatê sirriyê di nav de hey ber hindê bi destpêkirin ya bi sanayî ez dîmayan geleka bi zehmet e. Ber vê çendê Tirkî û quwetê dîtinê dîtina min ev rike wa şiyanet hey ku Tirkî neytin tedexuleka geleka mezin biket û domdirêj eke Îttîhad Ewropî nebît wê şiyanê neyêt aboriyê hene, neyêt eskerî hene daxilî de ku bişêt berdewamî dite stratejîya împaratoriya xwe ku bişêtin seytere ser vê minteqê bikete wî şêdê. Em vê vê net netirsîn. Ew ya bin ew ya Ewropî ket û ya Amerîkî şûr ketin û wek fakterekê tewazinî bo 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 şîa bo bo eke waqe ji destê we biçite derê. Pisyar li vêrî ew e û demê min gelek kêmê may. Piştî nemana DAIŞ li parêzgeha Mîsil. Mîsil bû kê ye? Ev ke muxetet ya ku ev ke hatiye kirin hemî muttefiq in çunku metirsiya heykê bernamecekê hey êdî nakine şerê bernameca bes îşaret dî bo tên ku tu razî ne xutwa ewilî bes xutwa duwê hene razî ne xutwa duwê çi ye? Xutwa ewilî hemî ne ku bête paqij dikin. DAIŞ'ê belê. Bes hey çi hey divêtin hemiya divêtin ku herê piştî DAIŞ'ê çi ye heykê bernamecê xwe ye. Belê. Ber vê çendê Ku berev çîte DAIŞ mînîtin û ber mînît û ew ra îtîfaqê xwe dikin yê bû piştgî dê domekê yani wextek gelekî dirêj dê kêşî. Amerîka li vê razî nîne. Îtîhad Ewropî ya razî nîne. Ew yek in. Ew mişkîle hel bin çimku. Yani sedehan îtîfaqê îcadê te yê mehelî yê daxilî yê heta yê Iraqê û şinika yê ya duwelî jî. Êden Lê heta rêkeftin mabeyna ve hemiya çê vê şinika mîsil rêzga kin ev tiştey mustehîl e. Û ne vê jî wesa hel kin. Çunku vê di nuqatê di mufawazatê hebin yê di piştingî hemiya divêt eve jî hebînin. Ber vê çendê wek destpêkên di destpêkin bes muxetet di wêrê de kî dê cihê xwe li erdî ket, kî dê pitir sengê xwe parêzî di wêrê de ha ew dê biryara paşeroja ya ya mîsil den û û ya Iraqê jî dinin. Ew dît welatê den. Bername em Rûsî û Amerîkî pitir ber hindê ve ku hemî layena bi wastînin ku îtîrafê bikin ku sê herêmî an herêmî pênc herêmî li Iraqê de çê bîtin yê Kurdî û yê Sunnî û yê Şîî jî. Yanî Şîî jî nabînî herêmeke bi tenê. Ev jêvebûna herêma pitir ya muwafiq e hemî muttefiq in çunku dizanin ji bilî vê kes neşîtin li erdî hesim ketin ku di mesleheta wê de heşk wî dibîtin. Wextê kes neşêtin, mecbûr hemî dê tenazula kin heta heddekê û çêtirîn çare jî ew e, ew rûke zivran bo herêma bûna ya ya Iraqê dê ev e bît. Eke hat û çû, evê herêm bûna bes dîtina min herêm bûn jî şêwazê herêm bûnê çi ye ne wekî şêwazê berî bît. Dê selahiyat berfirehtir bin. Yanî îhtim ne şiklê dewlet tişt Iraqê ve bî, bes ne wê herêmiyê jî ye ku hemî îlla biryarê hemî tişta bizabit merkeziyetê bît. Çunku ekseriya ya şîî xwendinê di vê meselê de hewekî berê lêkê de ve. Ber vê çendî ya ji min selahiyatê di aborî û canibê diyê di eleqata de pitir dine herêma dê vî haletî pitir mesalehê di wêne parastin û aramiya Iraqê û minteqeyê jî dihête parastin. Belê. Mamoste Demir ev dîmahekê ve çû heker cenabê te peyveka hekî tu şê kerem key. Peyva dîma pê tiviye ya min ew ez ez mesela Kurd hemiye ji îhtîmala ji vê vê axivnê hemî ew em û Kurd di vê rê de. Pê em dûn du xalê serekî bizanîn. Em êkê ji me biryaran nasnama ne bi destê me ye êk heta hedekî mezin destê evêt eqlîmî ka bercemedî di çayê de ken bes nixala giring ya hindê de eke em Kurd me stratejiyeke muwehed nebît em neşên paşeroj û xalêt yê yê pêz bi mufawazatê piştî hingî. Em neşên dest xwe vebînin, em dê zerîbeka mezin deyin. Bes her ya êka dijî ya baştir di vê de ew e, pê tiviye em bizanîn ji Herêma Kurdistanê dê ya parastî bîtin, wesa nabît em hizir bikeyin ku Herêma Kurdistan wekî carê di berê de hem dê Kurd bite çi ne û dê pî ev tişte jî nîne. Ev tişte ev wexit ne wextê hindê ye, ev wexit pitir Kurdistaneke xwe Federaliyat ya Silêmaniyê û ya ya Duhokê bikire federaliyat, ev waqe dê mîne û dê hête parastin. Belê. Mamosta zor zor supas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor supas. Belê bînerên hêja û xweştî vê çendê em geştine dîmahêka xeleka evrûkeya bernameyê Heval Badînan. Hêvî dikim em şevên piçek taweyên berêz bikin. Heta em wên û xelekeka dî ji wî bernameyê jêr çaviya Xwedayê me dabin mala we ava.